وزارتا بەڕەوانیا رووسیای ڕاگەهاند کە وێ سێ دەرگەه ji bo derxistina sivîlan li devera kêmkirina asta şer li Bakurê Rojavayê Sûriyê vekin. Lîwayorî Boringov rêveberê navenda Hemîmîm ji bo havhatinê di navbera aliyê nakokdar de ya bi ser Wezareta Berevaniya Rûsyayê ve daxuyaniyek belav kir. Tê de ragihand ku piştî daxwaza welatiyên Sûrî bo vegera wan li ser mal û milkên xwe ew niha kar li ser sê dergehan dikin da ku wan ji bajarê Idlibê veguhêzin bo deverin dibin kontrola rejîma Sûriyê de û ew her sê dergeh li bajarokê Ebûl-Zuhur û Hibît û Hadir wê werin avakirin. Boringov serbar kir ku ew dergeh wê xalin pêşkêşkirina ava vexwarinê û xwarin û pêwîstiyên din li xwe bigire. Herwiha wê alavin veguhestinê ji bo derxistina sivîlan ji devera dibin kontrola çekdarin ser bi Tirkiye ve wê werin pêşkêşkirin. Berîniha Boringov behsa destpêkirina kar li ser agirbestê li devera Idlibê li Bakurê Rojavayê Sûriyê kiribû ku ew yek li gorî rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiye de hatibû îmzekirin. Herwiha û li gorî danûstandinên esîtana yên di navbera Rûsya û Tirkiye û Îran de parêzgeha Idlibê dibin sêwana deverin kêmkirina asta şer de ye. Lê ji meha borî ve bajarê Idlibê rastî êrişeke tund ji aliyê rejîma Sûriye û hevalbendên wê tê ku di encama wê yekê de bi sedê hezaran kes ji mal û milkên xwe derbeder bûne.